Ev zaroke misilman in. Lahê musulman in ev laş mesîhî ne biraderê me ne. Ev zaroke her sal çaverê vê rojê dikin li vî gundê Akrê ta ku şirînahiyan xirbe bikin ku roja jidayikbûna Hezretê Mesîh e. Sibiyana zû ez tîne ve têne êre Heydana wan keyn ew têne heydana me bira kuçik kurê biraderiyê biçûçîn wê hene hemû gavê xir salê ew ê ew werzey têne heydana wan ew têne heydana me ew çiqlêta dene me hêlka dene me. Muxtarê gundê Banesorê Akrê dibêjît, Pêkve jiyana mesîhî û misilmanan gelek ya mukum e û her sal em seredana êkûdû dikin û cejnên hevdû pîroz dikin û şirinahiyan li ser hevdû dabeş dikin. Lêre ema 200 sal e heya lêre mesîhî gel birayê me bisilman û mesîhî pêk wene û çine tazê kudû serê danê kudû nexweşê kudû me çi mişkîle niye lêre gelek sebra me tê. Xwedê çiklêtin me çi heye dê deynê gele cara dê mînî bo nîwrozê hem bi şîriniya nîwrozê hemdillah mala Xwedê ava heye xirtir deynê nanê xwe vêkira dixwîn ew dê çine mala xwe mala xwe. Zêdetirî 200 sal e li vî gundê Akrê rêûresmên cejnên misilman û mesîhiyan dihête saxkirin. Nîveka xelkê gundî misilman in, nîva dî jî mesîhî û ew dilxweş in bi vê pêkvejiyanê. Dilbirîn Xazî Kursat News, Akrê.